Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Sêzdehê heyva Cemayîzul Ewwelê ji sala 1442 piştî hicreta Pêxember aleyhi salatu weselam got 28ê heyva Kanûnê ya ji sala 2020 a roja Duşembê li gundê Xelîla piştî nimêja Eşayê em vê weşana ha zindî dikin gelî temaşevana dîsa ji Qur'ana pîroz Kitaba Rabbê Alemê ji şerîeta Rabbul Alemîn ku ji mirovahiyê re hişyandiye ew kitaba ku şiyandiye ku bibe hekem, bibe qanûn, bibe anayasa heta qiyametê, bibe destûr ji wê qanûnê dîsa hinek ayet wan bangewaziyê Rabbê Alemê ku li ehlê îmanê kiriya înşallah me dîsa hineka bi bîr bênin. Ji sûretê Beqera ayet 172. Belê, sûretê Beqera ayet 172 înşallah em ê guh li Rabbê xwe bikin ka çi ji me re dibêjî. Gelê temaşevan hê ku me dest pê nekiriye bila xêra we bê û hûn jî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin ku înşallah xêra we jî pê bikeve û gelek ebdên Xuda ji van ayetê Rabbil Alemîn pê agahdar û xeberdar bibin. Rabbê Alemê ev kîtab şiyandiya ku ji jiyanê re bibe destûr, bibe qanûn, bibe nîzam. Di vê jiyana mirovayiyê de çi derbas bibe, di jiyana însanekî de, di heyata însanekî de çi hebe, Îslamê îleh nîzamek, qaîdeke, qanûnek, rêbazek jê re daniya. Ji xwarin û vexwarinê bigira, ji cil û berga bigira, ji xewê, ji razanê, ji ticaretê, ji zewacê, berdan, mîras, ceza, çi dê bila bibe ji destpêka heyatê heta xilaseka heyata însanî bê çi ji mirovahiyê re lazim e, Îslamê eleqa xwe bi hemû aniya. Tiştekî ku bêwela bila însan tê de bi ser û dilê xwe bin, bi keyfa xwe bin tiştekî wilo nîne. Di vê ayetê de Rebbê Alemê ji xwarin û vexwarina me re hinek rêbaza didênê. Ka gotiye çi em guh lê bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezîne amenû Hey wanê ku îman û bawerî anîna Kulû min teyyîbatî ma rezaqnakum Bixwin ji wan tiştê pak û paqijê ku me kiriye rizq ji we re. Van tiştê paqijê ku me kiriye rizq ji we re, vanê pak ji wana bixwin. Piştî ku we xwar jî weşkurû lîllahî û şikrê Allah bikin. Ji Allah re jî şikir bikin. În kuntum îyyahû te'budûn. Heger hûn ji wî tenê re îbadetkar in, heger bi ra hûn ji wî tenê re îbadetê dikin, naxwe şikrê wî bikin. Yanî hûn dawet dikin, hûn dibê em ji wî tenê re îbadet dikin. Ê wekî ku wilo ya, naxwe ji va tiştê helalê paqijê ku me kiriye rizqê we ji wan bixwin. Û şikrê wî bikin. Şikir çi ya? Her nimetekî ku Rebbê alemê daye em wî nimetê di cihê wî de, di rizaya wî de bê çi nimet ji bo çi daye ku em wî nimetî di wir de bişixulînin, ha şikir bû ew. Şikir ne îleh ew e ku tu bi zimanê xwe tu bê ya Rebî şikir ji te re bê, te dest daye min, te çav daye min, te mal û milk daye min, av zeman te daye min. Ne bi vê tenê. Gava tu van nimeta Tu ne di rizaya Xwedê Teala de tu bi kar bênê, tu di bêemriya wî de û di heramiya de tu bi kar bênê. Çi qet bi devê xwe bê ya Rebî şikir ji te re bê ku te ev çav daye min, te ev ziman daye min, te ev guh daye min, te ev dest û ling û qewet te daye min, ev xortanî te daye min jî ew şikir nayê qebûlkirin. Tu dibê ya Rebî şikir ji te re bê ku te çav daye min. Ê tu bi vî çavê xwe tu li heramiyê dimêzênê, tu li pîreka dimêzênê. Tu dibê ya Rebî şikir ji te re bê ku te guh daye min. Tu li vî guhê xwe tu li tiştê heram û guneh û sebê û tiştê ne li riza Xwedê tu guhdarî dikî. Çênebû. Tu dibê ya Rebî şikir ji te re bê ku te ziman te daye min. Ê tu bi vî zimanê xwe tu ne zikrê Allah bikê. Tu ne îşê helalê xwe ê dunyewî pê bimeşênê. Tu. Fitnê pê bike, tu sebebê bike, tu tiştê bêemriya Xwedê û pêxember tu bêjê di eliyê Îslamê de, di zimandirêjayiya Îslamê û pêxemberê Îslamê tu bike, ev çiqa tu bê wela ya Rebî şikir ji te re bê te ziman daye min jî ew şikir nayê hesêbê. İnnema harrama aleykumul meyteta. Rabbê alemê çi li ser we haram kiriye? Heywana ji kêrketî, heywana mirarbûyî. Ew heywana ku ne li hawayê ku İslamê emir kirî nebûyî hawayî werê gurandin, ha ew li we haram kiriye. Xwarina wê li we haram e. We deme, xwîn li we haram kiriye. Ew xwîna ku diherike ji heywanekî tu digurênê, ew xwîna ku diherike, ew xwîn haram kiriye. Vexwarina wê, xwarina wê xwînê haram e. Lê xwîna ku tu bikê nekê leh di nava goşt de dimênê, ewa ku naherike, ew efû jê heye, ew helal e, gunehê wê nîne. We lehmel xinzîrî û Xwedê Teala li ser we goştê baraz, goştê xinzîr yê wehş Xwedê Teala haram kiriye. Û ev jî Xwedê Teala haram û qedexe kiriye. We ma uhille bîhî li xeyrillahî ew heywana ku ne li ser navê Allah hatibê gurandin. Li ser navê taxût na, li ser navê îlah û Rebbê sixta hatibê gurandin, navê Allah pê neketibê, ha ev jî li ser we hatiye qedexekirin û heramkirin. Heywan, heywana ku Xwedê Teala xuliqandiye û çêkiriye. Ê ew heywana Xwedê dibê ku bi izn û destûra wî û li ser navê wî were gurandin. Wextê ku ne bi izn û destûra wî bê, ne dera ku Xwedê izn û destûr dayê de, tu di wir de bigurênê, goştê wê heywanê Heram e. Qedexe ye, kêr nayê. Ê van tiştê ku Xwedê li me heram kirina goştê miriyî bê, yê beraz bê, vanê ku ne li ser navê Allah hatibine gotin û însanek kete mecbûriyetê de wê ji nêza bimirê û tu xwarineke helal û paqijî li derdora wî nîna ew ê ji nêza bimirê bila çi bike? Femenî turra xeyre baxin kesê ku bikeve mecbûriyetê de Bikeve tengayiyê de û ji hed derbas neke, wela adin di xwarina wî de ji hed derbas neke û ne baxî bê, yanî ne niyeta wî xwarina wî goştî bê, weke ku bê wela ji min re lev hatiye, bi eşq û şewqa xwe bê naxwaze bixwim wela vaye firset ketiye destê min de, yan jî piştî ku xwar ji hed derbas neke. Yanî bê çiqasî îhtîyaciya wî pê heye bi miqdarê ku nemrê xwe xilas yanî ji nêza xwe xilas bike heta xwe bigihêne wextekî ku xwana paqiş îdî bi dest bikeve. Ha ku bi vî şertî bê fela isma eleyhî tu guneh li ser nîna înnellaha xefûrû rehîm. Muheqeq Allah xefûr û rehîm a. Allah Teala zehf dixefirêne û zehf rehmê li bawermenda dike. Belê. Êdî di ayetê de xwarina van tişta haram kir. Mana wê ne ev e ku ji vê pê ve xwarinê haram êdî nînin. Êdî di hedîsên pêxember de di sunnetê de gelek tiştê ku êdî di vir de negotine bi riya sunnetê bi riya hedîsên pêxember aleyhissalatu vesselam ew êdî ji me re beyan kirina malûma temel û bingehê îslamê qaynaxê îslamê didona Quran û sunnet. Tiştên Xwe Teala di Quranê de ji pêxember re gotina ji me re hatiye gotin û tiştên jî bi wê wehya ku nayê xwendin. Wehî bi du şikla ji pêxember re tê aleyhissalatu vesselam. Wehya ku tê xwendin weke vê Quranê Cebraîl tê jê re dixwînê. Ev ya metlû wehya ku tê xwendin û wehya ku xeyr metlû nayê xwendin. Yanî Xwe Teala tavê jê ser qelbê pêxemberê xwe yan di xewnê de jê re dibêje bi hawayekî dî jê re dibêje. Ev jî qeynaxa Îslamê ye, ev jî bingehê Îslamê ye. Îslam bê Quran û bê sunnetê nabê. Ka êdî Rebbê Alemê ev kîtabê goşiyandin Tewrat, Încîl, Zebûr, herî dawî Qurana pîroz goşiyandiye. Ev Quran şiyandiye ji bo çi? Yê ku vê van kîtaba veşêrê û van kîtaba ji însana re beyan nekin, tişna veşêrin derheqê vê de Rebbê Alemê çi dibêje? Çi tehdîdekê li me dike? Dibê innellezîne yektumûne ma enzelallahu minel kîtabî Ewan kesê ku diveşêrin wî tiştê ku Allah Teala nazil kiriya ji kîtabê yanî ev tiştê ku Xwe Teala di kîtabê de nazil kirine ji me re û ew jî diveşêrin. Ve yeşterûne bî semenen qelîlen û di bedêla wê de pereyekî hindik ê dunyewî ji xwe re dikirin distênin. Ha ulaîke vanê wilo ma ye'kulûne fî butûnihim îllen nara. Di zikê xwe de ji agir pê bi tiştekî dî naxwin. Yanî wa agir xwariye kiriye zikê xwe de. Ûrê xwe zikê xwe dagirtine ji wî agirê cehnemê. Ve la yukellîmuhumullah û Xwe Teala bi wa re xeber nadê roja qiyametê, yewmel qiyametî roja qiyametê. Ve la yuzekkîhim wan pak û paqij nake, wan efû nake, wan paqij nake ji wê kufrê û şirka ku kirin. Û ve lehum ezabun elîm û ji wa re ezabekî bi êş heye. Ev ayet li ser çi Nazil dibe li ser van alimê fillaha û yehûdiyan ku tiştê ku Xwe Teala di kîtabê de, di Tewrata wan de û di Încîla wan de di derheqê wesf û nîşanê Muhammed aleyhî selatû weselam de pêxemberê xwe yê axirzeman de ku şiyandibûn, êdî van alimê fillah û yehûdiyan ew tişt ji miletê xwe re eşkere nedikirin. Wextê ku eşkere kiribana wê zehfê milet wê îman bi pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhî selatû weselam wê anîbana. Êdî ew menfîet û perê ku ji wî miletê xwe distandin wê ji dest wa çûbana. Ama di bedêla wê yanî ji ber wê veşartina wan ayeta pereyekî hindik yanî malê dinyayê hemû pereyekî hindika ji xwe re dikirin û distênin di bedêla van ayeta de Xwedê Teala dibê avana zikê xwe dadigirine jagir Û roja qiyametê Xwe Teala bi wan re xeber nade û ji wan re ezabekî bêş heye. Ev Xwe Teala çima ji Yehûdiyan re vî tiştî, tişta ku Yehûdiyan kiribû çima ji ehlê îmanê re dibêje? Yanî ê ê wa kiriye ê Xwedê dî çima ji me re dibêje? Mesela bang li me dike dibê ey ehlê îmanê ê ku hal û kirina Xwedê bi wan re naştexilê. Ezabekî elîm ê ji wan re heye. Yanî gelî ehlê îmanê Gelî bawermendan! Ev tiştê ku êdî Xwedê Teala di Quranê de ji we re şiyandin ku hûn jî van ayetê Quranê hûn veşêrin. Hinek ayeta hûn ji insana ji mirova hûn veşêrin û hûn nebêjin. Hûn hineka bêjin ê ku li hesabê serok û mezin û pêşîvana herê, hûn li hesabê ê ku li hesabê wa tê hûn eşkere bikin ê ku izn û destûr pê heye hûn bêjin. Û yê ku izn û destûr pê nîne hûn zanibin wê bixeydê, wê menfîeteke dunyewî ser te qut bike û di bedêla wê de tu van ayeta veşêrê, hûn jî dibine weke wa, hûn zikê xwe dadigirine ji agir, roja qiyametê Xwe Teala bi wan re naştexilê û wan paqij nake û ezabekî bi êş ji wan re heye. Di vê derheqê de ayeteke dinê jî heye gelî temaşevana ez wê ayetê jî bi bîr bênim. Ji suretê Alî Imran ayeta 187. Suretê Alî Imran ayeta 178 dibê ya Muhammed vê jî bi bîr bêna. Ve iz axazallahu mîsaqellezîne utul kîtab. Wexta ku Xwedê Teala ji vanê xwedî kîtab ê ku kîtab ji wan re hatin Ehdek û peyamek û sozek ji wastan. Çi ehd û peyman û soz ji wastan dibû? Ji vanê got kitab ji wa re hatin. Letubeyyinunnehu linnasî. Letubeyyinunnehu linnasî. Hûn ê van ayeta, van kitaba, hûn ê ji mirovan re, ji însanan re hûn ê beyan bikin. Hûn ê bênine ziman. Hûn ê neveşêrin. Wela tektumunehu. Hûn ê va tişta neveşêrin. Xwe Teala di Tewratê de û di Încîlê de ji wan re gotibû, Hûn ê vê kîtabê, tiştê di vê kîtabê de hûn ê ji mirovan re bêne ser ziman, beyan bikin û hûn ê neveşêrin. Lê wa çi kir? Fenebezûhu wera'a zuhûrihim Ev ehd û peymana ku Xwe Teala ji wan standî, ew bi şûn xwe ve avêtin. Yanî guh lê nekirin. Weşterew bihî semenen qelîla û di bedêla wê de pereyekî hindik menfîetê dunyewî ew malê dunyayê ê hindik ji xwe re standin febîse ma yeşterûn ew tişta ku kirîna ew dunyaya ku di bedêla wan ayetê ku veşartin de di bedêla wan de ew ayetê ku veşartin û di bedêla wan de ew dunyaya ku bi dest xistina tiştekî pîs e. Tişta pîs. Tu aveke pîs tu vexwî, aveke ava qenalizasyonê tu bê ez ê vexwim, ne aveke zelal e. Tu divexwî lê peyre pîs e. Aveke pîs. Xwarineke efnikgirtî, xwarineke çopê beredayî tu bê ez ê bixwim, meze xwarineke pîs te xwar. Peyre tê çi bikê? Tê jê nexweş kevî. Ha êdî ev hanê ev tişta hanê got bedêla veşartina van ayeta de bi dest xistina ev jî tiştekî pîs a. Erê niha jê dixwin lê peyra wê li wan bibe elem li dinya û axiretê jî wê di firnikê wan re wê derkeve. Wê roja qiyametê wê ji wan re wê bibe ezab. Haulaika êdî ne behsa ehlül kitaba tenê dike. Yanî alimê İslamê jî wextê ku ayetê Rabbul Alemîn Qur'anê û hedîsên pêxember hemûa nebêjin, hineka bi bîr bênin û hineka veşêrin, ew jî dikevine binê vê hukmî de. Ev tehdîd ji wa re jî heye. Divê ku em vê zanibin. Wextê ku ayeta hemûa nebêjin, ew hingî dibine Bel'em. Bel'em yanî wan alimê ku li gor hesabê serok û mezin û pêşîvanê serekê dinyayê bi hesabê wan ayet û hedîsa dibêjin, sansor dikin, meqes dikin, embargo dênine ser wan, a ew jî dikevine bê bin vî tiştî de. Dibine ulema û sû Alimê pîs, alimê pîs ew ê ku ilim li gorî xwesteka dilê serek û mezinê taxût e. Sultanê zalim li gorî xwesteka dilê wan ayeta dibêjin. Haûlaîke vanê wilo hineke çilo ne? Ellezîne işterewû zalalete bilhuda. Vana ji xwe re rêşaşîtî, dalalet kirîna di bedêla hîdayetê de. Yanî hîdayet ji destê xwe riya rast derxistina û di bedêla wê de rêşaşîtî ji xwe re kirîna û bi dest xistina. Û wel ezaba bil mexfîretî û wana ezab ji xwe re bi dest xistiya di bedêla mexfîretê de. Yanî ji dêla ku Xwedê wan efû bike, Xwedê Teala wan bêne ser hîdayetê, qîma xwe bi wê hîdayetê nanîne dalalet, rêşaşîtî neqandina. Qîma xwe bi efwa Xwedê nanîne, ezab ji xwe re neqandina û kirîna. Yanî wextê ku van ayetan neveşêrin, ayeta bêjin, Evane wê li ser hîdayetê bin û wê Xwedê Teala wan efû bike. Lê êdî ayet veşartin, hîdayet çû ji dalalet kete şûna wê de, mexfîret çû ezab hat şûna wê de. Êdî Xwedê Teala dibê fema esbarehum alen-nar. Ev çi tiştekî ecêb sebra wan, sebr û semaxa wan li ser agir aniye. Yanî weke ku bê avane bi zanebûn bi zanebûn xwe tavêjine êgir de. Weke ku bê qîma xwe bi agir tênin. Ev çiqas sebr û semaxa wan li ser êgir heye. Yanî weke ku bê qîma xwe pê tênin. Ê çima wilo dikin? Çima ev ezab ji wan re heye? Yanî qey ayet veşartin wê çi bê yanî? Ev ayet veşart. Yanî ma qey çi qewimî? Wê çi bê? Ê gelek ayeta jî dibêjin ayeteke tenê veşartin ma çi dibê? Van alimê Yehudiya jî hemû ayetê Tewratê alimê Filaha hemû ayetê Încîlê ne diveşartin kî. Ayetek du ayetê bi tenê diveşartin. Yek ayeta behsa wesfê Muhammed aleyhissalatu vesselam diveşartin. Ê ji xwe ya muhîm jî ev a. Ev diveşartin. Ê niha jî ayetê behsa li mêjê, rojiyê, hecê, zekatê, heqê cîrana, qurban û li dê û bava baş bin. Van ayetê wilo têne ziman. Kes ji van hesiz nabe. Lê ayetê got dê bê îdî bila hakimiyet ji Allah Teala tenê re bê. Ayetê behsa taxûta, ayetê behsa şirkê, ayetê behsa tewhîdê, ayetê behsa cezayê, ayetê behsa hakimiyeta di erda Allah de ku hakimiyet ji Allah Teala tenê re bê. Îlahtî û Rabbîtî heqê Allah bi tenê ye ne heqê ti kesî dî ya. Ê di va jî bêjin. Ji va taxûta re, ji van Firewnê got bê em îlah in, em Reb in. Rola îlahtiyê û rola Rabbîtiyê li ser milet dileyîzênin. Ê de ji wan re bêjin, Keferna bîkum. Em kafirê bi we ne. Em we red û înkar dikin. We beda beynena we beynekumul edawetu wel bagzau îla yewmil qiyametî. Weke ku Hezretî Îbrahîm gotî, di navbera me û we de neyartî û buxd û kîn heye heta roja qiyametê. Heya ku hûn li ser vir bin, em û hûn neyarê hev in. Ê te bêjin ji va taxûta re. Ê vê dirê gote negot, ê va qasê dî tu bêjî jî ne lê ya. Haydî di bedêla van de çima ev ezab ji wan re heye? Sebebê wê Xwe Teala bêjî dibêje bi zalîke sebebê wê ev e bi ennallaha nezzelel kîtaba bil heq. Allah Teala kîtab bi heqiyê bi rastî nazil kiriye. Yaw. Xwe Teala ev kitab nazil kiriye heq a. Tişta ku Xwedê nazil kiriya ne tiştekî batil a, ne tiştekî rê şaşîtê. Tu çima wê heqiyê nabêjî? Tişta ku heq bê divê ku were gotin. Ê ew kitaba heq ku Xwe Teala bi heqî şiyandiye tu wê kitabê nav bêjê, tu wê diveşêrê ê naxwe heqê te ev a. Guhana serekê dewletê kaxezekê, fermanekê ji qeymeqam, walî, qomutan yê welhasilê di bin destê wa re kaxezekê telîmatekê ji mezinê qereqol qomutanî re bişênê, ji walî û qaymeqamî wî bajarî re bişênê û ev walî û qaymeqam wî emr û fermanê ku ji banî ji wa re hatî, ji serekê dewletê ji wa re hatiye pêk neyênin. Dewlet bi wa behesê çi ji wa kê? Dewlet pê behesê wê çi bikê? Dewletê bê hûn xayîn in bi welat re, hûn xayîn in bi dewleta xwe re. Wê yê bê naxwe hûn jî hevalê neyarê min in. Wê çi bikê? Wê wa cezayê herî giran wê bidê wa. Wa li wî qoltixî, li wî meqamî, li wê qedrê, li wî meaşî nahêlê. Bê çawa dewlet Qîma wê nayê ku emr û fermanê wê were veşartin, qaymeqam û walî û bindestê wê nebêjin. Qîma Rebbil Alemîn jî nayê ku ev kîtaba heq ku şiyandiya û êdî alim wê heqiyê veşêrin, qîma Rebbil Alemîn jî ji vê re nayê. Ve innellezîne ixtelefû fil kîtabî muheqeq wanê ku di kîtabê de îxtîlaf Kirin, ketine îxtîlafê de lefî şîqaqin beîd yanî evan yehûdiya evan filaha a di muxalefeteka a di rê şaşîtî muxalefeta Xwedê û pêxember re dikin û zehf a dûr in ji heqiyê a di şîqaqê de ne. Yanî a li ser ya xirab in, a di dalaletê de ne. Ayeteke din heye dibê wemen yuşaqiqir resûl Kesê ku muxalefetê bi resûl re bike îdî berdewama ayetê tehdîdeke mezin e niha nayê bîra min. Ha vana jî şîqaqê dikin. Bi Xwedê û pêxember re muxalefetê dikin. Xwedê gotiye bêje ew dibê na welem nabêjin. Gelî temaşevana ayeteke dinê jî ma em ê wê ayetê jî bi bîr bênin. Belê. Gelî temaşevana bila xêra we bê. Bi xêra xwe vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin. Ji hevalê xwe re bişênin. Bila ew jî ji vana agahdar û xeberdar bibin Xwedê xêra we qebûl bike. Yehûdiya û Filaha. Wa digo em e li ser qenciyê ne. Her yekê digo em e li ser qenciyê ne. Yehûdiya berê xwe da rohilat û filaha jî berê xwe da roava. Divê ku di vir de xeletiyê ez wa pev biguherênim. Yanî rohilat û roava. Her yekê yek ji Yehûdiya, yekî xwe berê xwe ji Yehûdî û filaha. Hineka berê xwe da rohilat û hineka jî berê xwe da roava. Wa digot em e li ser qenciyê ne, em ya qenc dikin, em ya baş dikin. Êdî Xwedê Teala ayet nazil kir. Got leysel birra. Qencî ne ew e. Başî û xêr ne ew e en tuwellu wucuhekum qibelel meşriqî wel mexribî bi aliyê rohilat û bi aliyê roava ve. Yanî filaha û yehûdiya yekê ji wa berê xwe dê rohilat, yekê berê xwe da roava. Qencî ne ye yekî ji we jî ya. Hêna xwe qencî çi ya? Wan li cem xwe pîran û projeyeke qenciyê dikir. Wa digot em halo bikin, em li ser qenciyê ne ya qenc a me ya. Êdî xwe tane got na. Ne hûn ê qerara qenciyê hûn ê bidin. Ez ê qerarê bidim ka çi qenc e çi ne qenc e. Çi baş e çi xirab e. Çi heq e çi batil e. Ez ê qerarê bidim. Hûn nikarin vê qerarê bidin. Ev yetkiya we nîne. Qencî ne ev e nexwe çi ye? Welakinnel birra Lakin qencî men amene bîllahî ê ku îmanê bi Allah Teala bênê. Îman û baweriyê bi Allah bênê. Hûnî bi îmanê bi Allah nayênin. Hûn berê xwe dine rohilat û roava hûn dibê em li ser qenciyê ne. Ka îmana we bi Allah heye? Îmana va filah û Yehûdiya bi Allah Teala nîne. Wel yewmil axirî Qencî ew e ku îmanê bi roja dawiyê bênin. Îmananîna bi Allah Teala çawa ye? Bawerkirina bi hemû kîtabê wî, bi hemû pêxemberê wî, bi hemû tişta ku gotî. Tu yek pêxemberê wî jî tu înkar bikî. Xwe Teala bi pêxemberekî min î bi navê Îshaq heye. Dibê na wele nîna. Dibê pêxemberekî min bi navê Îsa heye. Dibê na wele ez Îsa pêxember qebûl nakim. Dibê pêxemberekî min bi navê Muhammed heye. Dibê ez qebûl nakim. Ya va nexwe îmaneta bi Allah nîna. Wekî ku îmaneta bi Allah heye, ewqa pêxemberê ku gotin bi nav ji me re gotin, kîtabê ku gotin, helalê Xwedê helal, heramê Xwedê heram dibê ku em qebûl bikin. Tu yek gotina wî jî tu înkar bikî, dîsa îmaneta bi Allah çênabê. Hema bawerkirina bi hebûna Allah Teala ne kafî ye. Heta ku ew îman were qebûlkirin, gotinê wî, pêxemberê wî, kîtabê wî dibê ku tu hemûa tu qebûl bikî. Qencî ew e ku îmanê bi Allah bênin, bi roja qiyametê bênin û wel melaîketî û îman û baweriya wa bi melaîketa hebê û wel kîtab û îman û baweriya wa bi kîtabê Allah Teala hebê, Tewrat, Încîl, Zebûr, Quran. Wen nebiyîn û îman û bawerî bi hemû pêxembera anîbin. Êwe hûn wilo nakin ey Yehûdîn û ey Filehn û hûn wilo nakin. Naxwe hûn e ne li ser qenciyê ne. Û ev jî kirbê. Qencî ev a. Piştî ku ev îman û bawerî anî bi Xuda û pêxember û roja qiyametê û melaîket û kîtaba, we atel mala û mal dabê. Ala hubbihî digel ku hej mal dikê jî. Dilê wî bi ser mal ve jiya, mal bidê. Yan jî ji bo hejêkirina Xwedê mal bidê. Mal bidê kê? Zewîl qurba, bidê xweyî mirova ê nêzîkî wî, aqrebaya. Wel yetama, bidê yetîma. Wel mesakîn û bidê miskîna. Webne sebîl û bidê rêwengiya ê ku di rê de mayin. Wesailîn û xwesteka, xwestoka ê ku dixwazin. Yekê hat tiştek ji te xwest hate ber deriyê te got ka filan tiştî bidiyê de. We fir rîqabî û ji bo azadkirina kole û bindesta bidê. We eqame selat û li mêja xwe îqame kiribê yanî şert û şurûtê wê pêk anîbin bi hawayê ku Xwedê xwestî. We ate zekat û zekata xwe dabin. Û wel mûfûne bi ehdihim û wanê ku ehda xwe, soza xwe, peyama xwe têne cih. Êdî çi soza ku bi Xwedê re dabin, çi jî soza ku bi însanan re dabin, wê soza xwe bi cih bênin, îza ahedû wextê ku sozek dabin. Û wessabirîne fil ba'sai wezerra wanê ku sebr û semaxê dikin di feqîriyê de, fil ba'sai di zehmetî û îşkenca de, wezerraî û di dema herbê de wextê ku li hember neyar di têne pêşberî neyar û hînel be'sî di kêlîka bêhêvîbûnê de êdî dibê ku bêhêvîbûna kêlîka yanî di meydana herbê de ha qencî ev in ulaike ellezîne sedeqû ha ev in yê ku di îmana xwe de rast in ha ev in yê ku a di baweriya xwe de li ser rastiyê ne we ulaike humul mutteqûn ha ev in ê ehlê teqwayiyê ê teqwadar ê ku ev şert û şurût Bi wa re hebin. Rabbê alemê di suretê Beqerê de jî serî dibêjê çi? Dibê huden lil mutteqîn. Ev Quran hîdayeta ji kê re? Ji mutteqiya re. Mutteqî kî ne? Ellezîne yu'minûne bil gheybî ve yuqîmûne salat. Ka wê ayetê em bi bîr bênin. Ba muttaqî kîn in? Ellezîne yu'mînûne bil geyb. Ew ê ku îman û baweriya wan bi tiştan ne li ber çav, tişta geybê. Tişta ku Xwedê û Pêxember ji me re gotî, çiqa tiştê ku bi çav nayêne dîtin, weke hebûna Xwedê Teala ev geybê em wî nabînin. Melayket, cennet, cehennem, ezabê qebrê. Tişta geybê divê ku baweriyê bi wê bênin. We yuqîmûne selat û mêja xwe bikin. We mîmma rezeqnahum yunfîqûn û ji wî tiştê ku me kiriye rizq û nesîb ji wan re avane binfiqênin. Û wellezîne û dîsa mutteqî kî nin? Ew ê ku yu'mînûne bîma unzîle îleyke baweriyê tênin bi wê kîtaba ku ji te re hatî ya Muhammed ku Quran e. We ma unzîle min qeblîk û yê ku Baweriyê bi wa kîtabê ku beriya te bi Tewrat û Încîlê jî îman û baweriyê tênin, ha muteqî ev in. Ê ev filan û Yehûdî çi dikin? Dibê me îman bi Tewratê aniye, me bi Încîlê aniya. Ê ka îman bi wê kîtaba ku niha Qur'ana dawiyê ku Xwe Teala ji Muhammed re şandiye kîtaba dawiyê, ma îmanê bi wê tênin? Nexêr, îmanê bi wê nayênin. Û naxwe gava îmanê bi vê jî newênin, ew îmananîna wa ye din hemû pûç e, ew nayê qebûlkirin. Ve bil axîretî hum yuqînûn û îmana wa bi yeqîniya wa bi qiyametê heye. Ha ulaîke ala huden ha ev li ser hîdayetê ne min rabbihim hîdayeteke ji teref Rabbê wan ve ve ulaîke humul muflîhûn ê di kar û qezencê de jî ê di serfiraziyê de jî. Ha ev in. Naxwe gelek caran ya dibê filan û Yehûdî jî îmana wa bi Xwedê heya naxwe ew jî çine cenetê. Nexêr. Xwe Teala vê îmana wilo qebûl nake. Filah wê kengî çine cenetê? Ew filahê di dewra Îsa pêxember de hê ku Muhammed nehatibû. A li ser rêça Îsa pêxember bin li ser Încîlê û Îsa û riya Îsa pêxember bin ha ew ê hene cenetê ew bawermend in ew ê çine cenetê. Lê piştî ku Îsa pêxember re ku êdî Muhammed pêxember hat divê ku êdî îmanê bi Muhammed bênin ku îmanê bi Muhammed û kîtaba dawiyê Quranê newênin ew naçine cenetê. Yehûdî wê kengî îman anîbin û wê bibine ehlê ji cenetê. Piştî Tewratê re piştî Mûsa pêxember re goyîdî Xwe Teala Îsa şiyan ku van Yehûdiya îmanê bi Îsa pêxember neanîbin, ew dibine kafir, ew ne li ser hîdayetê ne, ew ne bawermend in, naçine cenetê. Divê ku îmanê bi wî Îsa pêxember bênin. Piştî Îsa re jî divê ku îmanê bi Muhammed bênin. Naxwe vanê ku îman û baweriya we bi hemû kîtaba û bi hemû pêxemberan nîne, ji wa re tê gotin kafir, Ew naçine cenetê û çê nabe ku em bê rehma Xwedê li wa bê û cihê wa cenet bê. Gelek caran em dimêzênin di van Facebooka de ê Misliman in. Tu li Facebooka Misliman heye tu dimêzênê yekî neyarê Îslamê. Filaha Yehûdiya ji xeynî filahtiyê û Yehûdiya xwe û ateîstiya xwe û mecûsîtiya xwe û êzîdîtiya xwe û komûnîstiya xwe û laîqliqa xwe û demokratîtiya xwe eşkere eşkere dibê ez Ne Misliman im û neyartiya Îslamê û zimandirêjaya Xwedê û Pêxember dike, dimire, tu dimêzênî ku Misliman di Facebooka xwe de dibê rehma Xwedê lê bê, cihê wî cennet bê, Xwedê wî bike cenneta xwe de. Yaw Rebbê alemê dibê ez va nakime cenneta xwe de, ez ev e ne li ser rastiyê ne û hê jî tu dimêzênî ku Misliman halo dikin. Ev ya tiştekî bi kêr nayê. Divê ku Misliman ji vê nuqteyê re hişyar bibin. Yan jî deqene dilê wan nemênê. Ê heta hûn dibê bila dilê wan ji we nemênê, hûn Xwedê ji xwe dixeydênin. Qey gavayî dît tu mirî, ew kes wê ê bi te va. Tê herê ber destê wî yan tê herê ber destê Allah Teala. Nexwe divê ku em hesabê Allah Teala bikin, em ser kêfxweşiya hineka em Allah Teala em ji xwe nexeydênin, em xwe musteheqê cehenemê em nekin. Belê gelî temaşevana li vê dirê jî bernama me înşallah bi dawî bû. Xwe Teala xêra û qebûl bike. Dîsa em daxwaziyê ji we dikin ku win vê weşana he bi hevalê xwe re win parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Xwedê xêra û qebûl bike. Û li sayfa me ya YouTubeê li wê jî wê qenala me bibin abone û vê sayfê jî bi hevalê xwe re parve bikin û hevalê xwe dawetî wê bikin bila ew jî bişopênin û biecibên û begen bikin. Xwedê xêra we qebûl bike bimên di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu. We axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rebbê alemê ye.